Li kampa Waşûkanî ku bi hezaran zarok hene û bêtirî wan keç in. Nervîna 12 salî keça Êzîdî ya koçber e ku tevlî malbata xwe di êrîşa Tirkiye ser bajarê Serê Kaniyê ya sala borî koçberî Hesekê bûn. Nervîn her tiştî tîne bîra xwe û dibêje weke îroj bû. Îcar ême ez ca xwe bavê xwe em derketin me ne giradekê ji xwe anî tembûra min li wir bû giradên giş li wir bû hewşa me meşxûr pê dilîst me her tiştî berda û me çû. Ca serê ez li sax ketim û me gelekî me êş girt û me saet 11 êvarê em derketin em çûn gundê Ewrasên gundê Zirgan. Û ji gundê Zirgan jî hinkek lê xistin. Ji gundê Zirgan em çûn gundê Teltemir û ji gundê Teltemir bervê me gotin werin cem me ca em çûn Hesekê û ana ji Hesekê karekî me tune em hatin bi xwe ye. Bavê Nervîn ku hêviya wî tenê ji vê cîhanê maye ku Nervîn xwendina xwe biqedîne û vegere bajarê xwe. Xewna Nervîn ew e ku bibe pisîşk. Erdogan çi dixwaze ji me? Em zarokê kampa Şukanê çi dixwaze ji me? Ne heyfa vî miletê serê kaniyê ê ber darê xwe bûn, ê ê ber sîka xwe bûn, ber sîka mala xwe bûn. Em hatin bi xwe yê me sikekî me heye gişke birin guşkan fin. Hêlîna 13 salî ew jî di êrîşa Tirkiyê ser bajarê Serê Kaniyê bav û birayê xwe winda kir. Li gel diya xwe koçber bû. Diya Hêlîn dibêje ku malwêran bû, mêr û law jiyana xwe winda kirin, tenê Hêlîn û birayê mane. Xwesteka diya Hêlîn vegera bajarê wê ye û hêlîna wê bi rûmet jiyan bike. Em hêviya me jî ev zarokê me yî dawî mayî em wan xwand bidin, bira bixwînin, bir ji xwe re bibin tiştekî. Em benda hêviya ku em vegerin mala xwe ev zarokê me ji xwe re bixwînin, ji xwe re bibin mamosta, ji xwe re bibin bijîjek, ji xwe re bibin yanî hemû tişt. Yanî gor dilê wan dixwaze ji xwe re bibin. Hêviya me ku em vegerin malê xwe. Nervîn û Hêlîn li bajarê Serê Kaniyê malê wan nêzî hev bûn. Niha jî konên wan tenişta hev in. Her sibeh her du keçên zarok bi hev re berê xwe didin dibistana kampê. Li kampa Waşûkanî bêtirî 2000 şagirt hene û tenê heft ref in. Lewma jî li ser nifşan derbasî dibistanê dibin. Nervîn û Hêlîn xwestin mesaja xwe di roja cîhanî ya keçên zarok de bi stranekê bigihînin cîhanê. I am a child with something to say. Please listen to me. I am a child who wants to play. Why don't you let me? My doors are waiting. My friends are praying. Small hearts are picking. Give us a chance. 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 Please, please give us a chance. Zana Omer, Dengê Amerîka, Kampa Waşûkanî, Hesekê.